Silav û rêz bo temaşevanên ARKê piştî sal û çar heyvan ji girtina endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Mamoste Abdurehman Apo di zîndanên PYD û rejîma Esed de niha li stûdyoya ARKê mêvanê min e. Mamoste tu bi xêr hatî. Di destpêkê de ez bi navê xwe û bi navê tîma ARKê bi xêr hatina te dikin. Pîrozbahiya derketina te ji zîndanên PYD û rejîma Esed dikin. Ji berî ku em dest bi pirsên xwe bikin te got ez heft cara hatime girtin. Çima te hatî girtin? Her carekî se tometên girtina te çi bûn? Bi rastî ev şeş car ez hatim girtin, ev a hefta jî a dawiyê nizam. Bi rastî hemî girtiyên min, girtinên min bi xwe axaftin û der bûn, lê bes sedema yek ev girtin siyasî bû. Tolek siyasî dixwastin ji min hildin. Ev zêdetir armanc dikirin ku rêbaza Barzaniyên Nemir Partî Demokratî Kurdistan Sûriya rawestê yanî karê xwe bisknînê. Lê em berdewam in yanî berdewam in ev cara hefta ye ev jî sedema xwe ev girtinek siyasî ye ne tiştî din e. Baş e, dema dawî dema ku tu hatî girtin tu hatî radestkirin ji bo rejîma Esed gelo tu bi emrê rejîma Esed hatî girtin? Bi rastî ez dawazdehî hefta 2017 ez hatim girtin. Vêca ez birim ev heta ez kirim min Ferîdê yanê şixulê şeş heyva dirêj kir. Belê. Li dev zîndana rejîma Zîndana min Ferîdê ez bi tek bûm. Tekane wekî dibê ez du heyva ew sê heyva û nîva ez di odê tek da bûm mitir nîvik bi du mitra û mitir nîvik bi mitir nîvkê. A din jî ev birim odak tişkî mezin, meztir tê de ev şuştin hebû, der hebû, av hebû. Lê bi xwe şeş heyv bû. Belê. Dûv re ev êrişa Tirkiyê hat ser Efrînê. Di wê demê de li xwe xurçilîn yanî ekê çawa bikin. Xuya bû ev girtina min yanî girtinek Siyasî bû û temikkirî bû. Yanî ji dest lepê îdara zetî li Efrînê derketibû û ez wek amanetik li ba wana bûm. Belê. Dû re ez. Baş e mamosta çi lêkolîn te re dihatin kirin di wan şeş heyvan de? Pir cara dihat kirin, piştî deh roja hat kirin, piştî yanî ev xuya ye tiştên min ji min dixwastin yanî ev min nedikir. Çi digotin mamosta? Erê min nedikir yanê digotin dev ji partî berde ya partiyê xwe parçe bike. Em bi te re alîkar in ku em partî partîkî din ava bikin der bike. Lê ev bi rastî min digot ev xewn e ji we re û hûn rastî Evdirehman Apo hatine şeş carê bar berê we ti sûde ji min negirtin va vê carê hûn çawa ji min re rû dibêjin. Belê. Va ji wana digotin em ê daxuyaniya bi te derxînin heta ku hevalê te yani li derve silavê nedin te tûkin ser te. Min got ez bawer im hevalê min 200% yanê baweriyê xwe min tên kes tû nake ser min. Belê. Ev tişta xewn e ji we re ji nava min ji min re vegerînin ez herim munferîdê baştir e. Vê tiştina me ji bira dibêjin. Xuya bû wilo dikirin. Dû ra jî got em ê nav ew ê dosayê te em ê veguhêzînin mehkemê, dadgehê. Bi çi tometê? Tometa siyasî? Em ê çêkin yanî ger tu gul mekî em ê te di her roja de berdin. Ger tu gul menekî em ê veguhezînin mehkemê û dû ra jî ev Rêxistin karê xwe zanê û tu teslîmî rêxistinê dibî, radestî rêxistinê dibî. Rêxistin jî va li cem wan e xwe tenzîm e, çi ye ev tişkî yanî hey'ak bilind e yanî li cem wan e. Ez çim mehkemê jî cara silef min jê re got yanî ji wan re ev Yanî wexta ku hûn ji min dixwazin ev tişkî xewn e ji we re. A din jî val bajarek Kurdistanî, Efrîn bajarek Kurdistanî ye, deverek Kurdî ye. Hûn çawa hûn dihêlin raperîn li Efrînê rabin dijatiya serok cenabê serok Mesûd Berzanî bikî? Belê. Ev ji we re Baş e mamoste. ev dernakeve. Piştî şeş heyvên girtinê sedema veguhestina te ji bo zîndanên din çi bû? Ev piştî şeş heyva ev êrişa Tirkiyê li ser me li ser Efrînê çêbû. Yanî xuya bû ev êriş ê bi serî bibe. Yani çimkî tu ne tu baran dikî û der dikî ev dixwaze. Yanî keskayî û û û û tiştê hişk jî hilweşîne bişewtîne. Ev duê ra ez vek hastim ew ê Şehba ê mantiqê Şehba, devera Şehba û ji wir jî erta piştî sê çar saeta çavê me girtî min destê me kelapçekê dabûn. Ev kelapçek jî bi xwe ev me her destê xwe wilo dilvand û tê de rûdinişt yanî ji ber ku plastîk bû. Li wi derê çavê me girtî bîn ev axaftinên ne baş û sixêf in ku kirin li ba min. Kadirkî ji kawa derê diwana ez nizanim çi ye navê wî. Yên PYD. Erê ew yanî kadirkî wana ji çi ye? Belê. Ji min re got Ebdirehman Apoyî tu gel Rodaw diaxivê, li gel Arkê diaxivê, tu her carê diaxivê li wana yanî tu hezar kaxet hezar dolarî ji wana re dibê. Her teqrîrek ew birê raporek te ji wana re darê tu hezar dolarî dibê. Min got wilo mebêje ez ne wilo me, ez endamekî Lijna Merkezî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriyê me, însanekî siyasetmedar im. Ev kesê bi me re ne çete ne tewir û sixêfa dibêje derdikê. Em suxmê 43 kes em winîn yanî em 43 kes bi vana winîn. Min got ev ji te re dernakeve tu wilo bêje û nabe tu bêjî jî. Dû re ev piştî sê çar saeta em radestî emin kirin. Ebna rejîmê. Li devera Şehba. Erê û dû re jî got ev qîmeta vî zanibe ev Ebdurehman Apo e. Wayî bi erebî fitilan got em ê temam zanibin la tuwessî hirîs. Û lêdan li me kirin heta em winîn sahê Şaxê, fira, yanî fir'ê me nizanîbû ku derê ye, me nizanîbû devê selef. Dû re me nas kir dibê fir'il emn dewlê yanî xort in ji bo leşkeriya neçar winîn, îhtiyat winîn. Dor 47 kes bûn. Wana got ku ev fir'ê yanî piştî deh roj ew 12 roj hinek winîn hatin li mintiqê Şehbayê girtin, gî Efrînî bûn. Got vir devereke ev dever vê re dibêjin fir'a emn dewlê. Baş e, çima hûn hatin radestkirin ji bo rejîma Esed? Bi Xwedê ev xuya bû wexta ku ez panzdeh sisiya 2008 em em veguhastin. Berê wê hewaldan çêdibûn. Yani hewaldan çêdibûn ku yani hewa ez barim berdan. Dû re ev ku em xelas kin, min xelas kin der bikin ev bi ser neket. Malbatê me hemî dihatin bi disê şeva li ber derî diman, giriyan û der girî temam bû. Lê bi ti carî ez nedam wana, ez ber nedam. Yanê xuya bî ev dev ji Efrînê gî berda. Efrîn bi siruştê xwe, Efrîn deverek stratejî ye, Efrîn deverek siyahî ye. Dev ji gî berdan, belê dev ji min bernedan. Ez radestî rejîmê kirim. Xuya bî ku ev merhela dawiyê ji ji jiyana min yanî. Belê. Baş e mamoste dema ku tu di zîndanên rejîmê de te agahiyên ji derve yên ku li Efrînê çêdibin te pê dibihîst? Ev şuxlê heyv û nîvekê em anîn da hepsê bin mehkemê. Zîndana bin mehkemê bon dandigehê. Ev televîzyon hebû. Cara yekem ez televîzyonê dibînim. Me temaşe dikir. Pir li Rodaw me sêr dikir. Ev digihîşte exbara ew nûça. Bi rastî cihê dil êşiyê bi li ba me. Ev Efrîn dever xera dibe û radestî Tirkan dibe yanî bi rastî. Baş e mamosta, li gorî agahiyên ku digihiştin destê me di zîndanê de tenduristiya te ne gelekî baş bû ku tu nexweş bû. Çi rastiya vê yekê hebî te çawa jiyana xwe derbas dikir, çi alîkariyên pizîşkî ji te re dihatin pêşkêşkirin? Bi rastî ev li zîndanê ez bi nexweşiyê şêkir ketim. Dû re jî. Sukerî. Erê erê. Ev dû re jî ev sedef min re bû berê bi her du halê nefsî girêdayî ne, girêdayî halê nefsî ne. Sedef laşê min gih stand. Yanî ji jêr de heta nav serê min giwî sedef. Dû re jî ev hîn e gurû bûm. Belê. Paqijî tune, çelê havînê ye û min ferê dat yanî ev tiştî ne normal e. Ez gurû bûm jî vêca ev guhartinek ket rêveberiya xwe ser li Efrînê tev de. Ev hinek nû hatin. Kadirek ji wana ku xwest yanî ev rengê xwe yê însanî, mirovî pêş bike, min re got ku em te dibin misteşfê. Belê. Û dibe tu misteşfê bibînî. Ez bi carekî ez nikarîm rabûma ser xwe. Cismê min ew laşeyê min tev da dêşî. Ez min got ger gerg dikê min bi misteşfê û gerg êxistin tê de hebe, êxistin yan tenezulat û tişt tê de hebin ez narim. Min me bi misteşfê. Got na ev halak mirovî ye cuda ye ji halê din. Ev tiştê din tiştkî lêkolînê ye, lêpirsînê ye. Ema halê te dibe mirovî ye, dibe doxtor te bibîne û te nas bike. Hatim şekrê min 240 e, sedef cismê min laşê min gistandî û hîn her wiha jî ev laşê min min dixurand yanî gî xwîn dibû. Ji ber ku guri jî ev dixurê yanî guri. Rast. Baş e mamosta di Ez derman kirim, ez bibûre ez derman kirim, der kirim, derman îzmîş kirin. Toxtir çavê xwe girtî bû, min nedît, nas nekirin kî ne. Wexta vêca ez hatim, ez ber nînikê nînikê re eynek yanî jê re dibêjin, min xwe se kir, min xwe nas nekir, ez xoflemîş bûm. Bi rastî ez ji xwe xoflemîş bûm. Mixabin. Erê. Baş e mamosta di heyama vê sal û çarheyvê ku tu girtî de tu çend cara hatî kişandin bo vekolînê, çi vekolîn li gel te dihatin kirin? Berdewam tometên wan yek tomet bî siyasî bî yan jî tometên nû bûn ji te re? Ev tohmet bi xwe yanî ev bi re digotin aşkere digotin dev ji partî xwe berde, dev ji rêbaza Berzaniyê nemir berde. Ev tiştê min xwe qebûl nedikir û min digot xewn e ji wan re. Ev xuya bî hat dadgehê jî, piştî şeş heyva hat dadgehê. Dîsa jî pirsê ew bersîfa min ji we re ji wana re ew bû. Min digot ev xewn e nabe. Û carekê din jî ev şora ew ku kuştine ez kuştime yanî yanî ez şehîd bûme di di hepsa PYD de. Ev îdiayê wir û derxistin re. Ewan derxistin? Erê wana derxistibû. Ev pîreka min diya kewe hat ba min, bi rastî di halek ne baş de bû, giriya û digirî yanê. Min got çi heye ev tu çi dibêjî çi ew e? Got ev vê sibê derxistin got tu mirî. Got em hatin jî çel pênci kes em li ji wir in ji malbetê me em dixwazin yanê em zanibin û va tev vî kesî jî daketim derket qadî ye. Da ketibî jêr, min vê re got, min got ev karê we ne baş e derheqa min de. Ev 34 sal ez karê hizbî dikim, partîzanî dikim. Ne ez îro bibînim miletê min di hepsa de ye. Ev dibînim hemî miletê min di hepsa de ye. Miletê Kurd di hepsa de ye. Wexta jî ez birime jor yanê min got el ku me ev dadgeha got dadgeha berevaniya gel e. Min got berevaniya gel, min berevaniya gel gelê Kurd kirî, hûn berevaniya kijin gelê dikin? Got em berevaniya miletê demokrat dikin. Min got ev ji wek bi gelê Kurd di miletê demokrat de wenda kirî. Erê. Ev wica wilo ona derbas bû. Baş e mamosta, piştî derketina te ji zîndanê te pêşwaziya serkirde û heval û alîgir û endamên PDKS'ê û ENKS'ê çawa dît? Bi rastî ev piştî ez vek hastim ji ji min Ferîdê ev hatim derxistim sê heyv û nîv me jiyana xwe li ewê Elayê derbas kir. Belê. Me dît gelkî baş e. Bi nisbê ji wana re sebaret bi nisbê ji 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 hepsê din re ev gelkî baş e. Em vehesiyan ev telefon çêbûn hefte hefte me telefon mal kir. Mal hatin cem me. Dû re jî hevalê min partiya me Partî Demokratî Kurdistan heval dihatin her wext seredana min dikirin. Xercik didan me. Bi rastî ev hevalê me Nûreddîn Xaşo, Ednan Hisko û Nemaze jî hevalê me Ebdirehman Ebtan gilkî û Muhsin jî yanî gilkî min se dikirin. Ev jî bi temiya Sekreterê partiya me Siûd Melle spas ji wî re û bi silametî vegere nav hevalê xwe û nav ehlê xwe. Bi rastî ev ez derketim ji hepsê hatin ez teslîm birim yanî radestî wana kirim wina hevalê te werin tê herê. Piştî wilo bû ku artêşî me ji te nema ez derketim vê name vê mistenedat û dişt ez derketim min xwest nedan min. Tiştik nedan min ji ber ku berê nifîsa min û tiştê min laptop û xilya wî der ev hinda kiribîn xuya hinda kirîbîn yanî. Ez li derê jî min xwastin guna tê derkevê piştî tecrîma min kirin ku zer'el fitne, et-teşhîr, et-tehrîd, wehl nefsiyet el-umme ev tiştna gîj min re gotin ev sê xal gotin. Got ê din jî got got yutlaq serahu fi in fi hal in lem yekun matluba min ciha ê ji deverek din de nehat xwestibin yanî te tê berdan. Mebesta wa deverek dî ango rejîma Esed? Nizam digot deverek din. A din min ji wana re got min got bimira xayîn bijî Kurdistan yanî min min çi dadgehê wilo got. Bimre hecî dijî dijatiyê gelê Kurd dike, dijminê miletê Kurd û doza Kurdî dike, bijî Kurdistan, bijî Kurd. Wexta min wilo got der kir, ev dû ra ev got ê her îstînafê, dadgeha îstînafê, hewê binirê çawa bê. Lê min xwe ew lê yekser ez berdam. Ez hatim ele dû ra xeber da min got derkev. Ez derketim pêşwaziya miletê me, ev min wacibê xwe û erka xwe kiribû. Û min ez ne li hêviyê bim kes ki min ra bê saet xweş, min zanîbû ez erkê xwe dikim. Ez derketim va pêşwaziya milet, pêşwaziya gel, tişkî yanê tişkî ciyê şanaziyê bû. Yanê bi deh hezara alem bû lê mişt herikî, hatin pêşa min got ev jî erka xwe dikin. Milet bi erkê xwe radibin. Mamosta hatina te ji bo Herêma Kurdistanê û çûn û dîtina te li gel Serok Barzanî te çi mizgînî ji gelê Kurdistanê re anî ji bo Efrînê bi taybetî. Ev bi vexandinek fermî ez hatim Kurdistanê. Ji serok ji cenabê Serok Barzanî de ez hatim û me hevdîtin kir li gel Serok. Tişkî cê şanaziyê wexta Serokê bin cenabê Serok Mesûd Barzanî Pêşwaziyê min bike, berî wê jî namek ji min bû, ji bo min rê kiribû. Ev cihê dilxweşî û ez wê samek bi sîngê xwe dixim. A din jî ez didim dibexşînim miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê û nemaze bi taybet gelê Kurd li Efrînê. Ev gelê Kurd li Efrînê belengaz e, bindest e, ev pergende bûye jî. Ez ji wana re jî bi rê dikim. Bi rastî ev ji bo gelê Efrînê Berê digotin Şerqî Ferat û Xerbî Ferat. Ez dibêjim jî înşaellah nema ev tiştin werin bi kar bînîn eleqel li cem me li encûmanê ya jî di partiya me de Partî Demokratî Kurdistan yan jî ev li Kurdistanê yanî ev Efrîn wek serok gotî bûka Kurdistanê ye. Belê. Û dilê Kurdistanê yanî bi rastî Efrîn Kerkûk e. Got, Ez dibêjim jî we timê di balê Serok de bê, di bala projeya netewî Kurd de bê. Serokê netewa Kurd îro balê xwe dibêje Efrîn di dilê me de ye, Efrîn bûka Kurdistanê ye. Ez bi hêvî me tiştin ji xwe jî çêbibin înşaellah di demek nêzik de hewaldan ê bibin û Û înşaellah jî em ê vegerin, em ê vegerin deverê xwe, ez vedigerim yanî deverê xwe. Efrînê lê piştî tertîba nueyen çê bibin derbin ez vedigerim. Baş e mamosta, tiştên dî bi şêweyekî giştî li gel Barzanî we çi gengeşe kir? Walla hemî mijar ev sê çar mijar pênc mijar hebûn me gengeşe kirin ev guh min a û min jî guhdar wî kir cenabê serok. Ev înşallah xweş e ê tiştnî xweş û baş bibin meydanê. Baş e mamosta, dema ku tu ji zîndanê derketî, te yekem axaftina xwe got, te got ez ê vegerim Efrînê, ez ê herim xebata xwe li Efrînê berdewam bikim. Belê. Tu ta niha jî rijdî li ser gotina xwe? Belê, ez vedigerim Efrînê. Biryar biryarê min e. Bes dawiyê ev rewşin hene hêrêmî nav dewletî li li gor wana ê axaftin çêbibê. Çimkî ez ji ber ku rewşa min nema kesayetîk di Efrîn de ye, nema kesayetîk di hundir Kurdistana Sûriyê de. Ev bîm kesayetîk nav dewletî. Yanî ev Wilo jî hat gotin û wilo jî ye. Ev tertîbatên mueyen çêdibin di li gel Emerîka, li gel Fransiya, li gel Brîtanya û nemaze jî giş zextê li ew ê dikin li Tirkiyê ku ez bi selamet ez vegerim. Ger ku yanî ger ku tê de xeterî hebe 100% ez nêlin ez herim. Vir nêlin ez herim. Wê silametî temam bê, ez ê vegerim, demanatin hebin, tiştin hebin. Çimkî ji ber ku Tirkiye naxwaze ez herim. Hêzên wir naxwazin, bes tiştinê çêbibin, ez ê vegerim, vegerim devera Efrînê. Û ez wana kesî nas nakim, ez partiya xwe nas dikim, encûmanê ez nas dikim. Ez ê herim nav hevalê xwe, nav miletê xwe, miletê Kurd. Li Efrînê, Efrîn, Efrîn bajarek Kurdî ye, Kurdistanî ye. Ez ê vegerim karê xwe li wir bikim. Çiqa Kurdistan şîrîn e, lê Efrîn ez dibêjim jê şîrîntir e. Gelek spas Mamosta Ebdurehman Apo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tu mêvanî me bûyî gelek spas. Spas ser Em gelek keyfxweş bûn bi mêvandariya te. Spas saet xweş malek ava. Temaşevanên hêja bi vî awayî em gehiştin dawiya hevpeyvîna xwe li gel Mamosta Ebdurehman Apo hûn jî bimînin di xweşiyê de.